Selahaddîn Yildirim, Doğru Xeber. Teblîg û daweta ji Xweda re. Daweta ji Xweda re û ji riya wî ya pîroz re hew tenê ne karê zanîstê ye. Hewceye ev yek baş bê fêmkirin. Hewceye dawetvan bi zanîstê re xwedî exlaqê baş, xwedî nezaket û di warê têkiliyên civakî de xwedî wesfên baş bin. Yanî ev kar ne karekî normal e. Ji ber vê yekê hewceye kesên vî karê hanê dikin jî ne normal bibin. Ji ber vê yekê Xwedayê Teala di Qur'ana Kerîm de ferman dike ku ev karê hanê karê grûb û cemaetekê ye. Yanî karê ummetekê ye. Aliman jî îfade kirin ku di nava civakên îslamî de sazkirin û damezrandina cemaet û grûbên wiha ferz e. Di ayetê de jî Xwedayê Teala kîpa emrê yanî fermanê bi kar tîne û ferziyet û lazimbûna vê yekê bi zelalî eşkere dike. Xwedayê Teala dibêje, Bila di nava we de civakek hebe ku bangî xêrê bike û başîtiyê emir bike û ji xerabiyan jî men'm bike. Awanan kesên rizgar bûnine. Sûreya Alî Îmran, ayeta 104 an. Di serî de hewceyê ehmiyeta daweta ji Xweda re bi heqî bê zanîn û kesên vî karê hanê dike bi hesasiyeteka mezin bê hilbijartin. Helbet tu karekî muhîmtir ji bakirina însanan ber bi bihêştê yanî cennetê û menkirina wan ji riya cehennemê tine ye. Muhîmtiya vî karê hanê Qur'ana Kerîm beyan dike. Qur'an ji kesê teblîga dînê Îslamê dike re dibêje. Kesên herî bixêr. Qur'ana Kerîm dibêje, Hûn ji bo însanan ummeta herî bixêr in ku derketiye. Hûn başîtiyê ferman dikin û ji xerabiyan jî men dikin. Baweriya we jî bi Xwedayê Teala re heye. Sûreya Alî Îmran ayeta 110 an. Di serî de ne rast e ku kesên ji psîkolojiya însanan fêm nakin vî karê hanê bikin. Bêehliyetî û bêîcazet di her karî de ne rast e. Di her qadî de ev xerab e. Bi xisûs ev bêehliyetî di nava diyanetê de be dibe sebeba facîe û felaketan. Kesên ku vî karê hanê dikin û wesfê ku hewce dike di wan de tune ye, di şûna ku çê bikin hê bêtir xera dikin. Çend kitêban dixwînin û dibêjin ku em dawetvan in. Yan jî çend kesan li dora xwe kom dikin û dibêjin ku em murşîd in. Heta hinek kes xwe mehdî îlan kirinin. Îro ji bo karê hêsan jî perwerdehî û zanîst hewce ye. Hewce ye kesên ji bo karên dînî tên girtin jî xwediyê xisûsiyetên lazim be. Hewce ye kesên bêehliyet û bêliyaqet di nava diyanetê de tine bin û yên ku henin jî bên avêtin. Hewce ye di vê yekê de tu tawîz neyê dayîn. Wexta em li kitêbên fiqhê mêze dikin, em sereke û mijarên wiha dibînin. Kesên ku nikarin îmamtiyê bikin yan jî şertên kirina îmamtiyê. Di vê beş û qismê de şert û xisûsiyetên îmaman tê rêzkirin. Zanîstên temel û giştî ji bo îmamtiyê tê gotin. Tê îfadekirin ku hewceyê kesên îmam zanîsta wî ya Quranî baş be, hewceyê zafiyet û kêmasiya wî yên exlaqî jî tune be, cil û bergên wî paqij be û her wiha xisûsiyetên weka dengê wî xweş be heye. Kesên ku mislimanan ba teqwa û îbadetê dikin hewceyê xwediyê van meziyet û xisûsiyetan be. Kesên ku însanên xeyrî mislîm ba Îslamê û Xweda dikin gelo hewce nake ku xwedî xisûsiyetên zêdetir û mezintir bibin. Di vê mijarê de Hezretî Mewlana Celaleddînê Romî hîkayetekê dibêje. Li memleketekî ne misliman muezînekî ku dengê wî nexweş bû azan dixwend. Her kes ji vî dengê nexweş yê muezîn aciz dibû. Rojekî Yahûdiyekî ku di destê wî de qatek cilê xweş hebû hat û got, Ka ew muezinê ku azanê dixwîne? Ez hatime jê re teşekur bikim. Ji ber ku wî ji ber azana ku xwend min rehet kir, ez ê qatek cil wek xelatî û hediye bidim wî. Mislimanên der û dorê ecêb man û heyirîn. Kesên der û dorê gotin, Gelo ev çawa mimkun dibe? Dengê muezîn nexweş e û viya her kes zane. Cihû got, Keçika min heye. Ev zemanekî dirêj e ku dixwest misliman bûbiyana. Piştî vî muezzinê azan xwend, ji min re got ku ev ya çi ye. Min jî jê re got ku ev banga mislimana ye. Qîza min ji çend kesan pirsî û wan jî heman bersivê dan. Dû re qîza min fikra xwe guherand û nebû misliman. Ev muezzinê hanê min rehet kir û nehişt ku qîza min bibe misliman. Ji ber vê yekê min xwest ku ez jê re teşekur bikim û xelatiyê bidim. Lewra wî min rehet kir. Daweta ji Xweda re daweta ji heqê re ye. Daweta ji Xweda re daweta ji biratiyê re ye. Daweta ji Xweda re. Dawetkirina însanan ji bo rizgariyê ye. Daweta ji Xweda re, daweta azadiya heqîqî ji daxwaz û esareta nefsê ye. Ma qey ji kesên ku însanan ba Xwedayê Teala dikin, kesên ku ji bo dîn û dinyê karê baş dikin û ji kesên dibêjin ez ji Mislumana yim bi xêrtir tu kes heye? Sûreya Fussilet, ayeta 33.